Bêje şev baş mamoste. Şev baş, serçava ji we re û temaşe û guhdarê me re û temaşevanê me re. Sax be. Destpêkê hema em dixwazin wek pêşgotinkê li ser vê komelê. Berî pêşgotinê em ser dikin komelên Kurda yekemîn ku cemîyat ew komeleyên Kurda sala 1900 î dest pê kir. Wek me gotî Cemîyet Ezm el Qewî li Kurdistanî. Piştî gendê sala 1970 Cemîyet Tereqî Kurdî dest pê kir. Sala 1910 Cemîyet Neşr el Mearif el Kurdîyê sala 1912 Komela Xwendekarên Kurd Talaba el Ekrad yan gelek komeleyên Kurda di sala 1900 î de hatin damezrandin. Lê piraniyê wan komela komela mêra bûn, mirova bûn. Wene ên mirovê nêr bûn, ne ê jina bûn, jin tê de tune bûn. Yanê em li komela berî 1910 niha em li dîroka Kurda dinerin, tu komele jina qet nîne. Yanê jin di komela de û di yanê tu dewr xwe, tu rolek xwe qet nîne. Lê em ser dikin di sala 1912 ya dewsisî ya di rojî Kurda dema em dixwînin yek gotarin giranbiha em dixwînin yekemîn gotar arta mufekirên me, zanyarên me Kurd li ser jinên Kurd dinivîsînin. Yanê mîna Memduh Selîm Beg di wê demê di rojî Kurd dinivîsîne dibêje pêşketinê miletan bi pêşketinê jinê jinê ve hatiye girêdan. Ger jina Kurd pêşketî bê, miletê Kurd jî yê pêşketî bê. Şorin gelek baş e. Em ser dikin Ergenî Madanlî di hejmara çarê de ê Rojî Kurd sala 1930 de dîsa gotarek baş dinivîsînê, tê de dinivîsînê jinên miletekî mêzîna dereceya pêşketinê wî miletî ne. Yanî em ser dikin sala 1912 ya dewsisiya artıq mesela jina Kurd hişyar bû. Artıq em gotara dibînin, nivîska nivîsîna dibînin li ser jinên Kurd. Îzen wê demê zanyarên me Kurd, miletê me Kurd, pêşengên me Kurd, rêberên me Kurd pê hesiyan gerek lazim jin rolekî xwe, dewrekî xwe mezin hebê di nav civaka Kurda de û di Kurdweriyê de û di Kurdperweriyê de. Wê demê sala 1919 yekemîn komela di meha Nîsanê, heyva Nîsanê sala 1919 yekemîn komeleyek jina taybet çêbû. Komele bes ê jina, îşê mêra pê nîne. Ew komela bi gelek kar rabûn, nîzama daxilî, nîzama esasî, nîzamnamaya xwe gelek pêşketiye, em ê niha bixwînin, yanê em matmahî dibînin vê pêşketinê jina Kurd di sala 1909 de karê dikir, welleh roja îro mixabin em ser dikin nakin. Di sala 1909 de wek me gotî di meha di heyva Nîsanê de hate damezrandin. Mixabin bernameyên vê komeleyê di nav destê me de gelek tene. Nû ketinanê sala çûnî elhemdulillah spas ji Xwedê re bi sidfê nîzam nîzamnama esasî ket nav destê me. Niha li ba me ye. En nîzam el esasî ê vê ê vê komeleyê. Yanê bernameyên vê komelê kêm in nav destê me de lê heya roja îro yanê gelek nav destê me de hene. Dema hat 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 demezrandin serokê wê komeleyê kî bû keçik jîr û jêhatî jinik me Kurd Encûm Yemlûkî. Encûm Yemlûkî keça Mistefa Paşê Yemlûkî ye. Em ê rojekê xas nas li ser Mistefa Paşa Yemlûkî bêjin kî ye Dîsa û ne navê kî bêj ye û ro Dîsa Mistefa navê wê Paşa bêj. Yemlûkî. Na navê jinê bêj. Encûm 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 Yemlûkî. Jinik e. Encûm Yemlûkî yekemîn bî serokê wê komeleyê. Serokê yanê serokê întîxabat bijartin wek nîzam daxilî dibêjê. Lê wê demê em birqiyakê di kovara Îstiqbal de dibînin. Ku birqiya di sala di dîroka dîroka birqiyê li cem e neheyî temûzê piştî dinê 3-4 heyva wê demê Emîne Xanim keça Xidêwî Hilmî Başa Xidêwiyê Misir Tûrinê Mihemed Elî Başa Kebîr jina Şerîf Başayê mezin bû Reîs el Fexrî qebûl kir. Îzen du serok vê cemîyê hebûn. Reîs el Fexrîyê Reîs el Fexrîyê jina Şerîf Başa ye. Şerîf Başa jî mumessilê Kurda li Mu'temera Sulh e li Parîsê. Jina gênde Emîne Xanim wek me gotî Emîne Xanim qîza Hilmî Başa ye. Hilmî Başa kurê Mihemed Elî Başa el Kebîr e. Mihemed Eliyê Misrê. Wê demê Emîne Xanim bi zimanê Îngilîzî dipeyivê, Fransî dipeyivê, berê mêrê xwe sefîr bû li dewleta Swêd gelek jinek pêşketî ye, qîza paşa ye, kalê xwe paşa ye, mêrê xwe paşa ye, yanî ew bî Reîs el Fexriyê wê demê Parîsê rûniştiye û gelek destek da vê komeleyê. Di hundirê Stenbûlê de jinê Kurd gelek civiyan, ew komela damezrandin, serokê gende bû xanim Encûm Yemlûkî. Encûm Yemlûkî wek me gotî keça Mistefa Paşa Yemlûkî ye. Em ê rojekê xas nas li ser Mistefa Paşa Yemlûkî û rolek wî gelek mezin heye. Wek em dibînin Encûm Yemlûkî piştî sala bîsta bîst yeka dema ew komela hildiweşê Encûm Yemlûkî derê Kurdistanê Silêmaniyê û Silêmaniyê derê Barîsê li Barîsê tib dixwîne, tib el beşerî. Sala 1928 tuxtir şada xwe werdigerînê û truha xwe li ser merad nexweşiya el bilharsiya ye. Sala hezar û mêrê gênde profesorê Fransî Maurice Ustazê gênde bû. Mêrê xwe sala 52 diya rehmetî bû. Encûm sala 1970 doktora encûm yekemîn wek em zanin yanê bîdat yekemîn doktoreke Kurd e, tabîbek beşerî ye. Tabî sala 1928 da wek me gotî li Barîsê Camia Barîsê şada tib wergirt. Sala 1970 rehmetî bû û li Bexdadê di goristana El Ezamiyê hate veşartin rehma Xwedê lê bê. Ewa li ser encûmê ye. Lê mixabin gelo ma vê cemiyetê karê kirine çi ne? Wek em zanin umr umrekî vê komelê kurt hebû, gelek ne dirêj bû. Lê wek di kovara de ketiye ber çavê me, kovarê wê zemanî, wê demê dixwîn, du kar balkêş em dibînin ketiye nav destê me. Mînak di karkî de dinivîsînin meselen em ser dikin mînak yanê karê vê cemiyê pê re bûye li Istanbulê li meşfa mesteşfa Şîşlî meşfa Şîşlî hebû wê demê şeş ûde heciz kirin zarokên feqîr û fuqara senet kirin tethîr kirin ser hesabî cemiyê zarûn hene feqîrin fuqara ne derin wê demê tethîr kirin hewa dewrekî mezin bû piştî damezrandina vê cemiyê yekemîn kar li Sultan Ehmed Taban cemiyat bi rengekî fermî hatiye damezrandin, ne qaçaqî ye, ne bi dizî ye. Civînek mezin ji jinên Kurd re li Sultan Ehmed li Istanbulê hat damezrandin. Bi navî çi hew civata? Bi navê Mewlîdê, Mewlîda Pêxember. Mewlîd xwendin û piştî Mewlîdê ew yekemîn belgeyek gelek muhîm e em ê bixwînin, Serokê Cemiyê Komelê Encûm peyvekê îlqa dike li endama. Wê demê ew peyva li kovara û li rojnama tê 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 belavkirin. Hin peyvên gênde ma em sekin hele encûm dibêjin di kelîma xwe de wê demê em sekin sala 1910 niha jina Kurd ketibî kijan asta pero Kurdiyetiyê. Çiqa astê xwe bilind bû, çiqa nirîna xwe pêşketî bû, em ê niha kelîma kê bixwînin, yekemîn karê cemiyê, Komela Jinên Kurd, Encûm Yemlûkî kelîma ilqa dike, diaxivê, karê cemiyê çi ye û gerek em çi bikin. Dibêje çi? Em ji we re bixwînin. Xanim efendiyên rêzdar. Cemiyeta Tealiya Jinên Kurd ji bo pêkanîna armancên pîroz hatiye damezrandin û wek destpêka ji bo xebatê vê mewlîda şerîf dide xwendin. Pêşiyê ji Xwedayê gewre dixwazim ku hebûna we berdewamî be û serkeftiyên mezin pêk bîne. Bi xêr be, ez bi navê miletê Kurd dibêjim, mala jinên beşdervan ava be. Dey nake bi navê zimanê xwe, bi navî zimanê miletê Kurd mala we xweş bê. Pir muhim e. Û ji wan rica dikim hinek destûr bidin ku çend gotinan bibêjim. Dey dike encûm serokê cemiyê di kerîma xwe de. Gelek muhîm e ew peyva xwe. Xanimên rêzdar, îro qedera hû miletan diguhere. Ji bo her kesî heqê wan tê dayîn û em jî heqê xwe dixwazin. Lewra ji meydanê Kurdistanek mezin û bi milyonan Kurd hene. Ew ên ku herî zêde dixwazin ji bo pêkanîna armancên neteweyî bixebitin û hezkirina neteweyî xwe bi fedakariyên mezin nîşan dane, em ji wan re gelek spas dikin. Xwişk û birayên ku bi lez û bez hatin meresîma vekirina komeleya me, îlên îftîtahê cemîyê me bû mewlîdek xwendin û armanca xwe bêle kirin. Bi sozê kurdî, bi sozê kurdî erêkirin ku dê bêguman ji bo pêşxistina kurdperweriyê çi pêdivî be wê bikin, ji berê ve hatiye gotin û bûye wek gotinekê ku kurd ji soza xwe venagere. Ez ji dil û can bawer dikim û dibêjin û dibêjim ku kurd zû bi zû ji bo tiştekî soz nade, eger soz bide ji gotina xwe venagere. Xanimên rêzdar, ev e îro ew ên ku tevlî vê komeleyê bûne kurd in û hezkiriyên kurdan e. Armanca me ne ew e ku em dijberiyê tirkperweriyê bikin. Gelek muhîm e. Yanî armanca me cemiyat ne em dijmintiyê tirka û ereba û farisa bikin. Na, belkî xwenasandin e û heman demê jî piştgiriyê wan e. Nûnerên me Şerîf Başa ye ku li Parîsê ji bo parastana mafê Kurdan hatiye wezîfdarkirin, di vê çarçoveyê de muxtariyek pêşkêş kiriye. Bi îznê we dixwazim bi çend gotinan jî behsa armanca komelaya me bikim, armanca xwe. Gelî xanim efendiyan, Armanca komeleya me ev e, li van deran çiqas zarok û jinên Kurd ê mihtac û alîkarî hebin, mihtacê alîkarî hebin ji wan re kar peyda kirin, îdarexane yan sazkirin ji bo wan vekirina dibistanan, memosteyiyê fexrî ya ji bo dersdayînê dirûs xisûsî ye yanê pêkanîna hînkarî û perwerdayiya zarokên sêwî komeleya me hate ku mumkun e mumkun be dikare piştgiriyê neqdî û karkirinê ji bo wan bike ev mewlîda şerîf têkiliyê me ya destpêkê ye bi jinên kurd û hezkiriyên kurdan re bi erêkirina Xwedê dê gelek civîn, konferans, musemere yê din yên din me bi hev re bide naskirin û ji vê naskirinê bo miletê me dê gelek feydeyên xêrdar peyda bibin. Komele ji bo pêçandina birînên miletê muhtacê fedekariyê ya we ye. Her kurdek destê alîkariyê dirêj mebe û fedakariyê pêdevî pêk bîne hûn dê bibînin ku daxwazê me yên netewî jî pêk tên. Cenabê Heq berdewamî netewiya me bextiyar bike. Ew cizek ji kelîma ji peyva encûman e, em ser dikin peyvek zêde bilind e, hestek kurdwariyê gelek tê de heye, ew yekemîn karê xwe dema li Stenbûlê vî karî xwe dikin. Ew yanê me got ew di karên xwe mezin. Lê tiştê balê me re gelek dikişînê nîzam daxilî. Nîzam daxiliya wê komelê sala 1910 niha. Hatiye der, em ê jê yek mada ji 44 madeye, 44 bendin, yek, du, du, sê, çar, gelek yanî pêşketî ye, demokratî ye, yanî gelek tiştekî baş e. Mada yekê dibê çi? Merkeza Cemîyê li Stenbûlê ye. Merkeza Cemîyê Reîsî li Stenbûlê ye. Armanca cemîyê, armanca vê komelê çi ye? Sê armancan yekemîn hewal didê. Yek, pêşketina jinê Kurd. Gerek lazim e jinê Kurd ji vî qaliqî derkevê pêşketinek vê re çêbê. Ê dudiyê, roleke xwe mezin di civata Kurda de hebê. Nebe şî û bîvê bikê, roleke jina Kurd hebê di civatê de. Armanca sisiyê hewa gelek muhîm e. Dibê çi? Zarokên sêwî û jinên jinebî em alîkariyakê pê de çi pere ya çi kar em ka fêrî kara bikin. Ew jî belkî kes nizanibê mixabin û mixabin piştî herba yekemînê dema xilas bî herba alemiyê ûle herba jiyanê yekemîn wê demê bi hezaran bi sedhezaran jinên Kurd jinebî man û zarokên Kurd sêwî man. Kurdên me diçîn sefer bîrlikê û ne û venedigerîn. Yek jê kalê me bû. Çû venegerî. Wê demê sêwî sêwî gelek li Stenbûlê çêbûn û nav nav axa Kurdan nav Kurdan û jinebî jî gelek çêbûn. Gelo ma kîkê çavê kêkê van jinebiyan û van zarokên sêwî bê? Û wê demê şerefdarên mezin Komeleya Jinên Kurd ew bara rakirin ser milê xwe. Barekî gelek giran bû jinên Kurd wê demê jê re rêz û silav ew bara rakirin piştê xwe û gelek alîkarî kirin. Em ê niha bibînin. Di vir de ez ê pirsekê ji te bikim. Hûn nizanin ka ev perana ji ku ji wan re dihat? Milet alîkarî bi wan? Nîzam Daxilî dibêje. Nîzam Daxilî dibêje hewa didê. Di warê pera de gelek yanê zêde zêde zelal e. Wesaîl emelê cemî yanê bi çi bi çi rengî bi çi alafê em ê bi armancê xwe gînin. Armanca wan aştî, silmî ye dibêje çi? Yek, di riya kovara, rojnama, dibistana, pirtûkxana, konferansa îzen em ê bi armanca xwe gînin bi rê bi rêyek aşîtane, bi rêyeke silmî, aştî em ê bi armanca xwe pêk bînin. Mada şeşê, şurût li udwiyê. Ma gelo her mirovek, her jinek dimeşê bibe endamek ji vê komeleyê? Ew komela ne bes jinên Kurd, tê de dibê çi? Her jinek Kurd û û hezkiriyên miletê Kurd. Yanî her jinek dostê miletê Kurd be, dîsa dimeşê bibe endam di vê komeleyê de. Ne şert e Kurd bê, jinek Kurd bê. Jinek Faris bê, Çerkez bê, Tirk bê, lê hezkiriyê miletê Kurd bê. Ji miletê Kurd hez ke dimeşe endam bê di vê komeleyê de. Îzin jinên Kurd, hezkiriyên Kurdan, Siyê şertek şertek danîne bi Kurdî vîsane xwedî şeref û namûs bê. Ew jinê êkê têkeve vê komelê xwedî şeref û namûs bê. Ew şerta xwe ye. Û dibê îşê me bi mezhebê wê, bi dînê wê, bi rengê wê tine. Jin çi elewî bê, çi milhud bê, çi sinî bê, bes kurd bê, çi şîî bê. Îşê me bi mezheba gelek pêşketiye. Li îdeolojiya jinê nanirê. Bes tu kurdperweriya xwe tu tu biparêzî û şertê uduyê me got endamtiyê jinek bi şeref û namûs bê. Bi heysiyat xwedî şeref û namûs bê. Mada heftê dibê çi? Her jinek dema êkê întisab bê bibê endam di vê komeleyê de gereke şert yani wek yani resmil întisab 20 qurşa pera bidê. Her jinik dema bi taleba xwe ebîm endam lazim e 20 qurşa bidim. Heyvane her heyvekê îştîraka şehrî her jinekê 5 qurûş in. 5 qurûşa her heyvekê her yekê 5 qurûşa wê demê bide. Heyetül Îdara, rêveberiya vê komeleyê ji serokekî û du alîkarên wê, reîs, reîsê û du misaid û misaidên wê û şeş jî edayê Heyetül Îdara. Serokek, di du, du misaidên serokekên di, şeşê din jî ew katibe, ew xezîndar e, wezîfa di di îdara de belav dikin. Îdaraya van hilbijartin çêdibe di riyê e'daa re, endamên jin. Wek wek nîzam daxilî. Serok gulê çi serokê komeleyê bê û çi endamên komeleyê bê ger sê civata sê îctîmaata hazir nebîn bi hukmel musteqîl e. Ferq mabênê serok û endam tune. Qet tune. Serok sê îctîmaa nahat, endam sê îctîmaa nahat bi hukmel musteqîl e. Her mala xwe rûnê. Tu nika dikarî me ra bikin. Ew jî tiştekî balkêş e. Heyetül îdara ew rêveberiya ji heftê du cara civînê çêdike. Elel eqel heftê du cara hey, hey, rêveberiya vê komelê, heyeta vê komelê heftê du cara wek me gotî rûdinê li ser vê li ser jinan. Kongir li mutemer li am kongir salê carekê tê di madde 34 de yanê eqed dibê civîn dibê. Madde 37 dibê çi em tu pera qet ji kesî qebûl nakin ille bi îsal resmî manê dizî çênebê. Yekî pere dame em ê nebin ille bi îsalek resmî di rêka xezîndar û icraatin xwe hene. Di xezîna di xezîna komeleyê de nameşê zêdeyî 20 leyra hebin. Zêdeyî 21 em ê têxine pangê. Hesabkî xwe pangê vekin em ê pera têxine pangê. Î çar heyva îştîrakê bîle sebeb nedê, yani çar heyva tu îştîraka xwe nedê, tu bi hukmel musteqîl e. Fike te îstîqala xwe dayî. Mada 46ê, mada pir muhîm e û baş e. Her jinek 5 leyra teberra bidê komelê wê demê em ê navî vê jinê di cerîdak resmî de belav kin, cerîdakê de û bitaqet spasname, bitaqet şikir em ê ji vê jinê re ji vê jinê re em ê birêkin. Ew yanê ehem mewad ê ser nîzam nîzam daxiliya nîzam daxiliya wê. Belê Seyda. Ê dudiyê. Baş berdewam bik. Tu berdewam bik. Bes bes deqokê hele. Arba'a xemsîn. Deqokê hele deqokê tiştek hele. Arba'a xemsîn. Xemsîn. Em ser dikin di wê demê de Ebdurrehîm Rehmiyê Hekarî rehma Xwedê lê bê. Ew jî kurdperwerkî mezin bî wê demê qesîdakê dinivîsînê, helbestekî dinivîsînê di kovara Jîn de wê demê belav dike îhdaî va komeleyên kurd. Îhda dike ji cemiyata kurda re. Em ê yek qesîdak biçûk bixwînin. Pirsî pirsî ji esrê dewran fen û tereqqiya te. Pirsî ji esrê dewran fen û tereqqiya te. Dewlet serê çi ye? Got dewlet serê jinan e. Me pirsî dewlet, elhez her tiştek di serî kê de ye? Got di serî jinan de ye. Jin pêşketî bê, jiyan gî pêşketî ye, civak pêşketî ye. Lewra qe nahewin ew şev û roj wan xebat e. Ca zariyek mezin kin jîna welat bi wan e. Pir muhim e. Hew jina vî qiçkî mezin dike. Ger hew qiçka, hew dêka hezkirinê welêt bi vî qiçkî dê Qiçka mezin bê ji welatiyê xwe hez ke. Însan bi eslê fitret ne qenc e ne xerab e. Însan bil fitra ne pîs e ne rind e. Qenc û xerabiyê me bi rakirina diyan e. Îzen dema zarok pîs bê dayîk vî zarokî pîs dike, dema zarok ne baş bê dayîk vî zarokî baş dike. Emrê Resûl e cinet piyê ummehatan lewra deha û zekawet bi terbiya ewan e. Îlm û fezîleta wan hindî biket tereqqî, tîz bibin mukemmel bi exlaqê moderna, modern yanê dayîk farisî ye. Em dê bilind bin hinde heta bigihên ewcan Wextê felah felahbûnê zeman jî ev zeman e. Elmim helbest dirêj e, ew jî helbesteke li ser vê komelê. Hew bi gelek kurtahî em serê we nêşînin li ser vê komelê ye. Û hîn tişt hene belgneme belkî nîzîk de yanê lêkolînerên Kurd em rastî em rastiyê werin li ser vê komeleyê ew bi kurtayî li ser komeleya jinan e. Û. Te xweş, ti pirsene, tî şene li ser çavê min qurban. Mamoste, min xwest ez pirsekê girî bikim ser pera min pirsî min got ka diraviya wan ji ku dihat te ji me re got şîrove kir. Pirsek min ê din heye. Ev jinana di wê demê de yani 102 sal ev jinana li cem we xuya dibe çilo xwe dan ser hevdu û ev komele çêkirin. Yan hinka wan bi alî vê komelê da çawa? Ew komela girêdayî bû wê demê bi Cemiyê Tealî Kurdistan ê mêrabî Cemiyê Tealî Kurdistan navî vê yê Tealî jinên Kurdan. Yanê wê dem destekek jina em ser dikin dema encûmî serokê gêndî ye jina Ebrahîm Rehmî Hekarî Xasiya Mîso Enter endametê endamên van gelek ya dayika wan ya xwîşk wan ya qîzê wan wan endamên Tealî Cemî Alî Kurdistan eno hewa el-mer'a el-Kurdiyê komela jinên Kurd yanê tu kê bê girêdayî bî ne girêdayek tenzîmî yanê girêdayî bî bi Cemîya Tealî Kurdistan lê Deng nema tê. Anha deng. Em sad em sad Em em ser dikin kelîma encûme yemlûkî kovara jîn belav dike. Kovara jîn ê kê ye? Ê Cemiyê Tealî Kurdistan e, ê ê ê ê Komela Kurdistan e. Wê demê têkeliyên mezin hebûn mabênê Komeleya Jinên Kurd û mabênê Komela Tealî Kurdistan. Yani têkelî gelek xurt hebîn mabênê her dik her komeleya. Lê karê xwe cuda bûn, nîzam daxiliya xwe cuda bûn, merkezê xwe cuda bûn, terxîsa xwe ji dewletê cuda bûn û û armanca xwe cuda bûn. Belê. Ana bi vî hawî em karin bêjin ev komela Tealî ya jina Kurd li Stenbolê hat damezrandin ji hin jinên Kurd. Belê. Û yekemîn kom û yekemîn komele di dîroka jinên Kurd de. Yekemîn komele di dîroka Yekemîn komele di dîroka jinên Kurd de di Nîsanê de meha çara sal 1919 de seroka wê 1910 Encûmê Blûkî. Encûmê Encûmê ye rast e? Encûm Encûm Yemlûkî Encûm Yemlûkî Encûm Yemlûkî belê karin bêjin jî ew rêzmana wan î hindirî yan nîzama wan î hindirî ew jî te hinek jê xwend û te got pere jî çawa dihatin. Gulos karim bêjim ev taybetiya vê komelê ji ber ku jin bûn, li pêş bûn, kar dikirin, alîkariya sêwiya dikirin û jinê jinbî. Belê. Ev taybetiya Yek armanca xwe bû, belê. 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 Û ji xwe dibi taybetî ji wan destpêkê ji xwe min dixwest ez vê hawî bêjim cara din jî li ser Komela Xwendekarên Kurd û îro Komela Tealî ya Jina Kurd. Ez jî bala xwe didê mêrê pêşî te got tel tel pêş min got yanî berî 102 sala ne tenê mêrê Kurd dikarim bêm li pêş bû bêtir ji anha bêtir got anha rewşa em tê de ne jina Kurd jî li pêş bû. Belê. Dixwend, Belê. kar dikir, komele çêdikir, kovar derdixistin, helbest derdixistin. Ne bes honekî Seyda, dema em niha em di sala 1900 dew niha û dew dew hefta û bîsta em kovarên Tirkî dixwînin, jinên me Kurd Nezîhe Bedirxan, malbata Bedirxan bi bîstan meqalat gotar nivîsandine. Jinên me Kurd di sala 1980 û dew niha û bîsta de yanê yanê gelek gotar nivîsandine. Ger em ser jinê Kurd deyn dikin ha. Yani jina Kurd gotarek xwe dinivîsîne. Xasna jinên jinên Bedirxan Bedirxaniyan li Stenbolê gelek nivîsandine. Lê di vê komeleyê de me got taybetmendiya van yekemîn komela bes jinan e. Yani di dîroka Kurd di Kurda de yekemîn komele sala 1910 di meheyva Nîsanê de tê damezrandin. Armanca xwe pêşketina jinan, rolekî jina mezin hebê di civaka Kurda de, xizmetkarê sivîya û jinebiya. Ew jî cihekî. Gelek balkêş e. Û dema nîzam ez wek me got dîsa em tekrar dikin. Nîzam daxiliyê wê em dixwînin gelek nîzamek pêşketî ye. Yanî em yanî roja îro nîzam daxiliyê îro em dixwînin ne wek ê ê wan e. Gelek nîzam daxiliya pêşketî ye. Û hew jî cihê yanî cihê rêzdariyê ye. Belê Seyda. Rast e. Jixwe wek te got yek serok hebû, du alîkar hebûn. Û şeş endam ê îdara. Û şeş endam ê. Endam ê meclis el îdara yanê meclis digot rêveberî ew meclis el îdara yanê vî rengî. Gelekî baş. Şeş endam ê birêveberiyê. Baş ez wilo ez karim bêjim te her tişt li ser vê komelê got. Gotina te dawî hebe. Ji bo çend berî gotina mamoste bibûre berî gotina dawî. Bîrin. Berî gotina dawî camêrê ê temaşevanê nivîsandî hew ez ê wilo li wan vegerînim. Wilo di yek xulekê de û ez ê Nisrîn Kolo, El Mustafa Nîdal, Ehmed Ehmed, Îdrîs Mecdel, Diya Arjîn û Nalîn Nalîn rêz û silav ji we re zor spas. Fermo ku Spas ji we re. Sağ be. Spas ji we re û spas ji giya re ji temaşevanê me re û Xwedê ji giya razî bê. Tişt tişt nîne ew me got bi kurtayî yanê ê kanî bîn ew agah agahiya nav destê me hanî bîn me ji we re gotin Na mixabin rojê îro piraniya miletên me Kurd, çi jinên me Kurd, çi mêrên me li ser vê komeleya Kurd qe pê nebîstine gelekî agahiyan xanînin na jina me Kurd jî wek jinên miletê din ew jî pêşketî bû, serfiraz bû, serbilind bû û dest berî vê bi sed zêdeyî 100 salî ket civakê û karekî ji bo Kurd ji bo Kurdweriyê, Kurdperweriyê karekî gelek mezin kir û rehma Xwedê li giya bê û spas ji we re qurban. Temenê dirêj, zor spas mamoste. Gelî temaşevana bi vî hawî xeleka me bi dawî bû. Bi me re bû mamoste Edhem Şêxo parêzerê bi xwe ji Efrînê, Efrîna Delalî. Agahînî gelekî pîroz û xweş ji me re gotin li ser Komela Tealî ya Jina Kurd li Stenbolê çêbû. Hûn karin ê guhdarî nekin û karin dawiyê lê vegerin hûn nas bikin van agahiya. Mamoste wê rêdana Xwedê sozê me xelekê me gelek mane. Ez û te bi xwe em pêwendiyê bi hev dûr dikin. Spasiya te dikim zor spas ji vir ra ciyê dilê şeva te ma xweş. Serçava xweş. Serçava serçava gelek spas. Şeva we hemû ma xweş. Sax.